Kurdistaniyen heja. Keçeke Kurdistani binave garibe gezer ku çendin sale zindaniye siyasiye de destin dagirker o teröristin Türkiye'de. Garibe zordari lexisten o dezdireci girin bir şivazın heri hovane bi destin dagirker o teröristin Türkiye'de. Xorne. Divan rojen davide devleta dagirker o terörist ya Türkiye jmalbat da garibe ra dibêjin werin tarmi keça xwe bibin keça we xwe kuştiye. Devleta dagirker tarmê garibe dikine di nav kîsekî de. Dibe ku xiyar û bacanın mirov dike di nav kîsekî de û ji malbatê re dişîne. Tarmê garibe bi şêwazekî herî bênirx, herî rezîl, herî hovane ji malbatê re dihête şandin. Belê ev kiryarên Türkan e, ev kiryarên dagirkeran e. Lê çima 6 milyon Kurd bêdengin? Kanê dengê bi sedan rojname û kanalên Kurdî ku tenê propaganda xwe dikin, tenê êrişî hevdû dikin. Kurdistan 24 nûçan li ser şaciwanên cîhanê parve dike. Roda û vîdyoa govenda Kurdî bi ala dagirkerên Türk parve dike. Ji xwe NRT her çi nûçeya ku xerabî zererê bigihîne Kurdistanê wan parve dike. Medya Bakurê Kurdistanê ji ber ku ew qas mijûrî pêşkeftin û demokrasiyeta Tirkiyeyê her derfeta wan ji bo van mijaran tune ye. û ew nûçeyên parve dikin jî tenê bi zimanê dagirkeran e. Wate divê em hemû xwe fêrî zimanê Tirkî bikin, em hemû bibine cehşên zimanê Tirkî û dagirkerên Türk heya ku em bikaribin nûçeyên wan tê bigihin. Li aliyê din jî hinek vê nûçeyê parve dikin weke nûçeyeke normal ya asayî tenê wek sembolîk parve dikin. Kanê dengê bi sedan hezar kes hatiyin ku xweweke rewşenbîr, nivîskar, hunermend, çalakvan û rojnamevan dibînin ku kar û barê wan tenê bûye êrişkirina hevdû. Çima îro hember kiryarên dagirkeran zimanê we Kurd bûye, zimanê we lal bûye. Kanê dengê bi sedan hezaran femînîstên Kurd çima pênûsa wel hember kiryarên dagirkeran dilerize. Çima zimanê we lal bûye, çima zimanê we Kurd bûye, çima hûn xwe vedkêşînin, çima hûn xwe vedşêrin. Kanê dengê bi sedan hezaran oldarên Kurd. Ege geribe keçekê Filistînî baye, îro bi sedan hezaran oldarên Kurd del kolanan hemberî İsraîlê rawestiyan bane û heyayê daxwaza dewleteke Filistînî kirbane.